Ew tiştê ku şêwê qotûyeka asinî ya mezin didet û bilind dibî li hindavî dîmenên ewrîneyên Alabama hindek taybetmendiyên aşnaw hene. Li wêrê gelek teknolojiya mîrata gemiya asmaniya heye. Ev wê çendê nagehênî ku dê wê çeng cîgîra navûdeng zivirînin dubare bi kar bîneve di çembera asmanî de, ew hat bo xanenişînkirin li sala 2011. Li wî demî ku dumahîk car NASA asmangêrek ji Emrîka hinartibû asmanî. Ew li pişt min tanka haydrocîniya şil e. Û ew evrûkerî dide li navenda geşta asmaniya Marshall li NASA ku çêkirina sîstemekê niyê hinartina asmanî ye, SLS. Da ku biselmîn ku gemiya asmanî têra xwe hêziya hey da berdewam bît. Wan amêrên taqîkirina pêkhatiyên wê ava kirin û bo me hinartin. Em taqîkirinên danana lûlekên haydrojînî dikeyn. Mike Nicholas êk ji endazyarê serekiyê taqîkirina teknolojiya roketê niye li NASA. Ew karê li paşt min ew oksîcîna şil e. Ew oksîcînkirin bo makîna SLS e. Da bizanibin ka ew kari xwe li ber wan pestanan bigire di dema avêtinê de û em piştrast bikin bêkanî nimûneyên me durist in yan na. Ta niha diyar dibe ku her tişt baş derbas dibe. Dîroknas Brian Odom gotî, ev e bes parçeke ji sîstema hinartina asmaniya mezintir ku dê kapsûlanî Orion hinêrne asmanî. Space Launch System SLS takê roketê ye ku dikare hinartineke bi heyvra Orion, asmangeran, amîran û sîstemê bo ser heyvê bi êk avêtin û me bibe tu asmanekî dîr. Rêvebera Navenda Firînê Judy Singer wisa diyar kir ku em di hevrikiyeka niya asmanî dayne belê ev care digel Çînê ku di van 10 salên bihêt dê asmangêrên xwe hinêrne ser heyvê. Ez destxweşî li wan dikim, ez hizir dikim ev e gelek baş e, dibû jî xwe eciz keyn ji ber Çîniyan ku dekarekî ket. Asmangerê şareza Al Wooden di wê bariyê de ye ku NASA dêşêt hevalbend bî digel Çînê. Ez hez dikim divît em digel êk di hevkar bin. Çaktir ji hevrikî û digel êk karkirin depetir ya karîger bit ji vî hevrikîna nûke çi dibêt. Nûke kompaniyên taybet wekû Boeing û SpaceX kar dikin li ser pêşxistina erebên ku asmangêran dibene çembera asmanî û navenda asmaniya nîvneteweyî. Em hemî gelek kar dikin li ser hinartina ekem jin û her wisa zilamekî dî jî bo ser heyvê li 2024ê û eva em fêr bûn berçav verbigirin ji bo geştên peşerojê. Êkem geşta asmanî bû ser heyvê li bernama Artemis bû sala bihêt ya dana ya bê asmangêre û Artemisa duwê wisa plan dikin ku li sala 2022ê hejmareka asmangêran bihinêrine ser heyvê. Her wisa Artemisa siyê ya li sala 2024ê dê pêkolêken bigehine hêla başûriya heyvê.